پێرە لەگەڵ فاستینگ. Ji bo reklamkirin di tora medyaya Rûdawê de têkiliyê bi Têra Agency re bikin bi van hejmarên li xwarê, 0750 820 77 77, 0772 820 77 77. Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema Qamişlo bi dema roj avayê Kurdistanê dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyan ji we re pêşkêş dikim îro sihê meha yekê ye. Mijara herî girîng di vê bultena me de çi ye temaşevanên hêja ne tenê ji bo me ji bo hemû Kurdan hem ji bo Kurdên roj avayê Kurdistanê hem ji bo Kurdên beşên din çi ye? Rêkeftina ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Hikûmeta Sûriyê de hatibû îmzekirin. Bêguman Rêkeftineke ji çend xalan pêk tê. Rêkeftin hatiye îmzekirin, hîn nû ye, heta niha baş xelk nizane. Naveroka wê rêkeftinê 100% çawa ye. Hinek xalên ku hatine diyarkirin xelk wan dizane. Doh min ji we re çi gotibû? Min gotibû nûçeyên girîng hene di derbarê lihevkirina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Şamê de. Min gotibû doh ez ê sibe yanî îro ji we re Behsa wê rêkeftinê bikim. Hinek xalên girîng yên wê rêkeftinê li ber destê me hene çi ne? Di vê bultenê de em ê bêhtir behsa wan xalan bikin. Yek ji wan ew e, ew rêkeftina ku di navbera her du aliyan de îmze kiriye, hêzên leşkerî li ser xeta rûbirûbûnê yanî şerê di navbera her du aliyan de Hêzên serbazî ji wan her du cihan vedikişin. Asayîşa Wezareta Navxwe ya Sûriyê diçe Hesekê û Qamişlo. Sê lîwayên Hêzên Sûriya Demokratîk di nava firqeyeke leşkerî de cih digirin li herêma Cizîrê. Lîwayekî taybet ji bo şervanan wê li Kobanê were avakirin. Saziyên dewletê bibin, mafên sivîl û xwendinê yên gelê Kurd têne yekalîkirin. Kurd dibin xwedî maf li vî welatî, koçberên Efrînê û Serê Kaniyê wê vegerine navçeyên xwe. Hinek xalên sereke yên wê rêkeftinê ne ku di navbera HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê de hatibûne îmzekirin. Belê karvedan hene, bêguman li ser vê rêkeftina ku hatiye îmzekirin, Serok Mesûd Barzanî pêşwaziya vê rêkeftinê kir li gel Tom Barak nûnerê taybet yê Serokê Amerîka Tom Donald Trump li Sûrî bi telefonê axifîn. Tom Barak jî spasiya Serok Barzanî kir li ser rola wî ya girîng di Derbarê îmzekirina vê rêkeftinê de Serok Barzanî û Başûrê Kurdistanê jî roleke gelekî cidî lîstine ji bo ku şer raweste û her du alî bigihên rêkeftinekê. Li aliyê din Serokê Herêma Kurdistanê Serok Nêçîrvan Barzanî jî pêşwaziyê rêkeftinê kir, piştgiriya rêkeftinê kir ku di navbera HSD û Şamê de hatiye îmzekirin, got ew hêvî dike ku lihevkirin bibe sedema parastina mafê gelê Kurd û hemû pêkhateyan. Û her wiha got, Pêwîst e mafê Kurdan di destûra Sûriyê de were garantîkirin. Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî pêşwazî li rêkeftinê kir, got, Ew rêkeftinek e û hêviya wî ew e ku ev rêkeftin berfirehtir bibe. Dibêje, rola cenabê Serok Barzanî jî di nehiştina alozî û şer de cihê şanaziyê ye. Tom Barak çi got temaşevanên hêja? Nûnerê Trump got, Em bi germî pêşwaziyê li rêkeftina berfereh a di navbera hikûmeta Sûrî û HSD'ê de dikin. Got rêkeftin weke qonaxeke dîrokî û kûr e. Her wiha dibêje rêkeftin mafê Kurdan misoger garantî dike. Serokê Fransa Emmanuel Macron jî dibêje ew piştgiriya Sûriyeke xwedî serwerî, yekgirtî û aram dike. Got ez. Pîrozbahiyê li Ehmed Şer'a û General Mazlûm Ebdî dikim. Bêguman Emmanuel Macron jî tiştekî din gotiye, gotiye eger were xwestin ez dikarim bibim garantorê vê rêkeftinê. Belê temaşevanên hêja tiştekî din ji we re bêjim di derbarê vê rêkeftinê de ku bi rastî gelekî girîng e yanî hîn hêdî hêdî wê diyar bibin naveroka wê bi ferehî wê diyar bibe. Berpirsa pêwendiyên derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed di press konferansekê de di konferanseke rojnamevanî de behsa rêkeftinê kir. Hinek detayên zêde di derbarê rêkeftinê de dan. Got wê hêzên asayîşê binêrin. Hêzên asayîşê wê li cihê xwe bimînin û wê bibin beşek ji Wezareta Navxwe ya Sûriyê. Ev yek. Girîng e ne? Tiştekî din jî got, wê hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê werin Hesekê û Qamîşlo piştre wê ji wan deran derkevin heta ku întegrasyona asayîşê di nava Wezareta Navxwe de pêk tê. Yanî bi temamî namînin. Tiştekî din ku got, Em ê parêzgarê Hesekê diyar bikin. Yanî wê Kurd waliyê Hesekê diyar bikin. Dibêje ev jî gelekî girîng e. Wê hikûmeta Sûriyê îtîrafê bi dîplomayên bekalorya û zanîngehê yên Rêveberiya Xweser û Rojavayê Kurdistanê bike pir muhîm e ev aye bi rastî. Dibêje wê dî dersên Kurdî, zimanê Kurdî fermî be, wê hêzên YPJ yanî hêzên Yekîneyên Parastina Jinê wê di nava Sê lîwayên Hêzên Sûriya Demokratîk de bimînin, deriyê Sêmalka wê vekirî be. Macron û Lindsey Graham dibêjin ew piştgiriya vê yekê dikin û ew ê bibin beşek ji pêkanîna vê rêkeftina ku hatiye îmzekirin. Hinekî dirêj in lê gelekî girîng e bêguman. Hinek welat hene ku garantor in tiştekî din jî got ev jî pir pir girîng e. Tirkiye dibêje, ev Îlham Ehmed got, Tirkiye dibêje Ew ê ji Efrînê û ji Serê Kaniyê derkeve û got ji Kongresa Amerîka daxwaz kir ku biryara parastina Kurdan bistîne, her wiha got rola Herêma Kurdistanê jî di îmzekirin û pêkanîna vê rêkeftinê de gelekî girîng bû. Îro peymanek hate îlankirin. Ev peyman esas yanî wek encamekî yekemîn bi xwe re tîne ji bo ku xwîn rijandina xwînê rawestê hatiye îmzekirin. Ya din jî ji bo ku rê li pêşiyê qirkirina Kurd bigire ev peyman hatiye îmzekirin. Di vê çerçevê de hinek xalên ku hatine îlankirin henin di peymanê de. Yek xal derbarê agirbesteke daîmî çêbibe, li ser vê esasî lihevkirinek çêbû ku ev agirbest çêbibe. Ya din ji bo ku ev agirbest bi garantî bibe, hêzên leşkerî ê ku li cebhan e li beramber hevdu her tim di nava Pevçûn û şer dabû pêwîst e xwe paş de bikişînin herin qaîdê xwe nê esasî yanî cihê komkirina leşkeran wê li wê derê kom bibin û diyar bûye yanî wê hêzê Qesedê li kur bisekine wê hêzê girêdayî hikûmetê wê li ku der bisekine mesafeke dirêj navber wan de çê dibe û ji nû de ji bo entegrasyona tevlîkirina Qesedê di nava artêşê de wê li ser vê rêxistinek çê bibe. Û di vî warî de sê tumen wê yanî lîwa bi erebî dibêjin lîwa li Hesekê wê bê avakirin yek jî li Kobanê wê bê avakirin hêzê Qesedê tê de û bi vê şêwazî wê avana taybet ê herêmê ne bi vê şêwazî tê rêxistinkirin. Her wiha entegrasyona hêzên ê ewlekariyê ji xwe ji destpêkê de jî her daîm behsa entegrasyonê dihat kirin ku çawa va hêzên me fermî bibin. Hêzên me yî asayîş eweya jî di astê rêvebirinê de û hem jî hêzek li ser erdê heye. Ji nû de ev hêza nayê guhertin. Belê, temaşevanên hêja ev Îlham Ehmed berpirsa pêwendiyên derve bû li Rojavayê Kurdistanê behsa naveroka bêhtir behsa naveroka wê rêkeftinê kir. Ez ê biçim Amerîka. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurd e li gel min e. Diyar dembaş bi xêr hatî îro rêkeftinek yanî naveroka rêkeftinekê hatiye îmzekirin di navbera Hesedê û Şamê de ye. Amerîka Helwesta wê li hemberî vê rêkeftinê çi ye? Çi dibêje Amerîka? Belê dil bixîn yani nerîna Amerîka nerîna Wezaretê Derve Amerîka ew e ku ewan pêşwaziyê ji wê rêkeftinê dikin û deman demê de daxwaz dikin ku yani ew rêkewtin bihê cêbicêkirin û alîkariya her du lajê dikin yani hem alîkariya Dîmeşq û alîkariya Rojavaya Kurdistanê jî dikin ku bikarin ew rêkewtin Bihê cêbicêkirin. Çunke yanî hûn dizanin çend rêkewtin berî niha jî hatin kirin, ew rêketin nehatin cêbicêkirin û çend car agirbest hatin binpêkirin. Yanî Amerîka dixwaze agirbestekî sertaserî hebe û agirbestekî hemîşeyî hebe û ji layê Kongresa Amerîka jî dixwazin parastina Kurd de bihête garantîkirin. Yanî çi carin din êriş nekirête ser hêzên Kurdan, ser malê Kurdan, ser xelkê Kurd li Rojavaya Kurdistanê û li Bakur Rojhilatê Sûriye. Yanî ji bilî ew ê ku ew rêkewtin hatiye cêbicêkirin, Kongresa Amerîkê ew yasa ku ji aliyê her du senatorê Amerîkî Demokrat û Komarî yanî Lindsey Graham û Blumenthal hatiye pêşkeşkirin, ew projeyasye dimênêt wekû xwe û ew projeyasa dê niqaş kirin û dihêt pesindkirin wekû garantiyek dibe bo parastina mafê Kurdan, parastina hêzê Kurdan li Rojavaya Kurdistanê û li Sûriye û piştî wî jî Amerîka wekû garantorek dimênêt, wekû garantorek ku alîkariya Hêzê Sûriya Demokrat û alîkariya Dîmeşqê bike ku ew rêkewtin bihê cêbicêkirin û duyayî rêkewtin bê ku bikarin ser erzê cêbicê bikin û Amerîka bi hûrgilî çavdêriya wê rêkewtinê dike ser astê Koçka Spî, ser astê Wezaretê Derve û li ser astê Kongresê Amerîka jî yanî çav gelek ser wê rewşê hene an dixwazin ku mafê Kurdan bihêt parastin û carên din êriş nehête kirin ser Kurdan. Belê. Ew ê bibe garantorê vi rêkeftinê? Belê dilbixîn. Yanî ew daxwaz daxwazek bû ji ji layê Kurdan li Amerîka hatiye kirin. Yanî Amerîka gotiye em bibîn garantor û û ser astê balyoza Amerîka li li Tirkiye û balyoz nerdê taybetê Amerîka ji bo Sûriye û wezaretê derve jî ewan alîkarê her du laye bikin ku wekû garantorek Ew ji bo wê rêkewtinê. Bes ta niha ew ê min dîvçûn kiriye yanî gerentoreke nivîskî nîne. Yanî tiştek nîne nivîskî bê dibêjin em gerentora wê rêkewtinê dikin. Bile demkî zarkî gotîne ku em gerentora wê rêkewtinê dikin û alîkariya her du lanje bikin ku bikarin wê rêkewtinê cêbicê bikin û carên din navçe rûberûyî şer û rûberûyî pêşelkariya dijî mafê medenî û dijî xelkê medenî nehêt kirin. Belê. Gelekî spas. Rêveberê Ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurd e. Belê, belê. Temaşevanên hêja tiştek ji we re bêjim, Wezareta Derve ya Urdunê daxuyaniyek belav kir û got, ew pêşwaziyê û piştgiriya rêkeftina di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de dike. Min got mijareke gelekî girîng e, di vê bultenê de em girîngiyê didin vê mijarê. Doktor Ebdulkerîm Omer, nûnerê Rêveberiya Xweser Li Şamê ji bajarê Qamişlo li gel min e. Doktor tu bi xêr hatî dema te xweş bê. Doktor tu bi xêr hatî. Dengê min tê doktor? A ez dengê te dikim. Gelek baş e. Doktor, hûn ji vê rêkeftinê razî ne? Yanî dema ku rêkeftin hate îmzekirin heta ez hatime hatime stûdyo bi sedan telefon ji min re hatin. Hinek nizanin çi ye, hinek dibêjin eceb e, zerara me tê de ye, qezenca me tê de ye. Wê çarenivîsa me çi be, qedera me çi be? Hûn ji naveroka vê rêkeftinê memnûn in? Bi dilê we ye 100%? Kekê Dilbixwîn destpêkê ez dixwazim we spas bikim. Weke Rûdaw, weke tevayî destkeftiyên ragihandinê li Başûrê Kurdistanê ez spas dikim tevayî miletê me. Li Başûrê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Alo? Belê doktor dengê te tê, dengê te baş tê. Ez we spas bikim we tevayî miletê me li Başûrê Kurdistanê, li Bakur, li Rojhilat, li diaspora milyona ji gelê me yê Kurd niha li ser piyaya ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê tevayî gelê me li ser piyaya û li Rojavayê Kurdistanê bi xwedî derdikeve û ew tenê nehiştin. Wexta ku careke dî mixabin ba peymanê navdewletî xwestin ku Rojavayê Kurdistanê bikin qurban, çawa 1975 bi peymaneke herêmî û navdewletî Şoreşa Başûr bû qurbana wê, dixwestin niha jî vê bikina qurbana wê. Careke dî miletê me Yanî îsbat kirin û em ne bi tenê ne, em ne bê xwedî ne û ew tekoşîna ku kirin ew bû bû sedemê ku heta niha em li ser piya ne û ew garantorê vê peymana ku me kirî ew in garantorê wê nake kesî dîtir garantorê wê nîne ne manaya wê nake kesî dîtir di nav de tune ye ev peymana ku hat hemzekirin encamê alîkariya gelek hêzên herêmî û navdewletî bûn. Amerîka bi beşê xwe yê leşkerî û dîplomasî rolek lîst. Serokkomarê Fransa birêz Macron wî jî roleka mezin tê de lîst û di danûstandinê de bû bi birêz General Mezlûm re û bi serok ê Sûrî ê demkî re birêz Şer'a re Başûrê Kurdistanê û birêz Serok Mesûd Barzanî û Nêçîrvan Barzanî roleke gelekî esasî tê de leyîst bi hemzakirina peymanê, bi pey wê re jî bi nêzîkbûna helwestê me û danûstandinên di nav me û Şamê de alîkar bûn ku me nêzîkî hevdû bikin û di nerîna min de ew jî wê rolekê bilîzin wek garantor. Niha ew tiştê ku çêbû yanî ez ser bêjim 100% em razî ne na xewna me Xeyalê me bi rastî ji lo bêhtir bû. Lê li gorî ku tiştê çêbûyî û ji bo em rê li pêşiya xûnê û li pêşiya qetliamekê ku hatinê demografiyan bigirin, ev peyman hat hemzekirin. Li gorî şert û mercên ha ku em jiyan dikin, yanî tiştekî baş bû, destkeftîn hatine qizinckirin dîrokî ne. Yanî bi dehê caran min digot Sedam Hisên û Be'sê Iraqê kîmesel û û û Enfal jî bi serê Kurdan anî lê mesela Kurdî cewanekê meselek siyasî bû. Ê me 60 salê ku çû di hikmê desthilatdariya Be's de mesela Kurdî her meselek emnî bû. Niha mesela Kurdî bûye meselek siyasî. Niha mafên Kurda hatine misogerkirin. Ew mersûmê 13 bi mafê çand û mafê ziman û û vegerandina hemwelatiyê ji bo xelkê Kurd û û cejna Newrozê bû cejnek fermî yanî ew ya yanî destkeftiyên dîrokî ne têrê nakin nebesin em ê tekoşîna xwe bikin. Baş e doktor. Nebes mafê çand û ziman e mafê Kurd mafekî siyasî ye û li gorî wê na jî em ê tekoşîna xwe berdewam bikin di aliyê siyasî de û em ê tekoşîna xwe berdewam bikin heta tevayî mafê Kurd em misoger bikin misoger bikin û ew maf jî gereke bê nivîsandin di destûra Sûrî a pêşerojê de. Doktor, hûn ê werim ser Kobanê ji ber ku di li gor vê rêkeftinê Kobanê bi Heleb ve girêdane. Kî wê Kobanê îdare bike Doktor Ebdulkerîm? Yanî ê ku Kobanê îdare bikin xelkê Kobanê ne ew ê Kobanê îdare bikin û rêveberiya Kobanê ji xelkê Kobanê bûn ji xwe lîwak jî di Kobanê de wê bê ji xwe ji xwe lîwak jî wê lîwak jî di hêzên me yê leşkerî de wê li Kobanê wê bê damezrandin û xelkên Kobanê ê ku parastina wê bikin di alî ewlekariye de wê hêzên me yê ê esayîş bin ê ku tevlî Wezareta Hundirîn a Sûrî wê bê kirin lê di alî Ema wê asayîş bimîne. Aha, doktor, doktor Ebdulkerîm, yanî asayîş dimîne lê dibe wê bibe beşek ji Wezareta Navxwe ya Sûrî. Ama asayîş dimîne. Yanî asayîşa Rojavayê Kurdistanê asayîş diparêze. Eyn wilo ye. Yanî hêzên me yê leşkerî jî wê bimînin wek lîwaekî wê girêdayî bê bi firqeke eskerî ve li Helebê. Hêzên me yê esayîşê jî wê bimînin û rêveberiya wa jî wê ji me bin wê girêdayî bin bi hêzên ewlekariyê ê Helebê ve. Lê rêveberiya wê na, saziyên wê ya ê sivîl, saziyên wê ya ê. Ê îdarî bi tevaya wênakê rêvebirina wênakê waliyê wêna tev jî wê ji xelkê Kobanê bê wê ji xwe xelkê Kobanê bêhtirî wana Kurd in ne weka ê Cizîrê ne. Rast e yanî Rojavayê Kurdistanê hema bêje bajarê yan jî herêma ku 100% Kurd in Kobanê ye. Doktor, walî muhafizê Hesekê wê kî teyîn bike? Yanî biryara walî wê ji Şamê derkeve lê pêşniyar wê ji me bê. Yanî waliyê muhafaza Hesekê wê ji muhafazê bê wê pêşniyar jî ji me bê û lê tayîna wî nake, erkdarbûna wî nake wê Şamê derkeve. Baş e. Baş e. Doktor, çarenivîsa şanda Kurdî çi dibe? Yanî li li vê derê li Qamîşlo şandeke Kurdî hate avakirin. Ew şanda Kurdî êdî ti rola wê nema? Yanî îro birêz Îlham Ehmed jî anî ziman, yanî tiştê girêdayî bi mafê Kurd, bi çarenûsa Kurd, bi bi Tespîta wî mafî di destûra Sûrî a pêşerojê de ew ê ku diyalogê bi Şamê re bike wê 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 ev şandeya a ku hat damezrandin ji konferansê 26ê Nîsanê. Ewa tiştê girêdayî bi Kurd û mafê Kurd eweya erkê wê naye û ew ê berê xwe bide Şamê û diyalogê bi Şamê re bike ji bo xatirê meselê Kurdî. Yanî ev îtîfaqiya ku çêbû di nav Qeterê de di nav Rêveberiya Xweser de girêdayî bi meselê leşkerî ve, bi meselê ewlekariyê ve, bi meselê îdarî û saziyên îdara xweser, Rêveberiya Xweser û girêdana wa û tevlîbûna wa saziyên dewleta Sûrî. Lê meselê girêdayî bi mafê gelê Kurd û bi tesbîtkirina wî mafî di Destûra Sûrî a pêşerojê de me anî ziman, min got yanî ev mersûmê sêzdeha tiştekî erênî ye lê têrê nake û ne bes e. Eweya gereka em tekoşînê bikin di aliyê siyasî de û bi danûstandinê bi Şamê re ji bo em wî mafî em tesbît bikin di destûra Sûrî a pêşerojê de. Eveya wê mijara tekoşîna me bê. Aha. Doktor, meselen rêkeftin xalên Xalên rêkeftinê li ber destê min in, tiştekî li ser Efrînê nabînim zêde. Di warê emnî de, di warê eskerî de, di warê îdarî de wê çarenivîsa Efrînê çi be diktor? Yanî Efrîn jî û Serê Kaniyê jî her du jî her du jî yanî tiştê ku li Cizîrê û li Kobanê çêbibê wê li wir çêbibin. Yanî rêveberiya Serê Kaniyê wê ji xelkê Serê Kaniyê bin Rêveberiya wê na hêzên wa yê ê ê hundirîn ê ku parastina wê bikin wê ji xelkê wê deverê bin û ê Efrînê jî di heman demê de ew jî ji xwe yek ji xalê sereka tevaya koçber herekê wê vegerê cihê xwe ê Efrînê jî ê Serêkaniyê jî Rêveberiya Efrînê jî wê ji xelkê Efrînê bin saziyê Efrînê jî wê ji xelkê Efrînê bin girêdayî bin bi saziyên dewletê re û hêzên wa yê ê hundirîn ew jî wê ji xelkên Efrînê bin wê girêdayî bin Wezareta a Hundirîn a Sûrî ve. Yani tiştê ku li ser Kobanê wê çi bê wê li gor Serê Kaniyê û Efrînê jî eyn di hemal demê de wê ew bê. Baş e. Doktor rêveberiya xweser namîne? Weke rêveberiya ku niha heye. Na, yani li gorî peymana ku hatiye hemzekirin a ji dihê Yenayê rêveberiya xweser wek rêveberî wek statû Bi vî şiklî namînê. Li gorî peymana ji dihê Yenayir a ku çêbûye wê xelkên vê deverê wê ew rêveberiya vê deverê bikin, wê ew parastina wê bikin, saziyê vê deverê wê bin beşek ji saziyên dewletê, ew meselê siyadî çi yanî miabir bin, çi balafirgeh bê yanî ew jî wê girêdayî bi Şamê ve lê xelkê ku Tê de kar û xebatê bikin wê xelkê vê deverê bin. Qet hûn bi tu awahî behsa çarenivîsa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin ku bêhtirî yan jî nêzîkî nîv milyonek Kurdê me li wê derê hene? Yanî ji xwe yek ji ji yanî tiştê baş ji vê peymanê de wê her kes hemû koçberê ku koçber bibin wê vegerin cihê xwe di nav wadê jî xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nav dihê hezara yanî ê ku li cem me ne û li Kobanê û li bajarok bajarokê Rojava ne wê vegerin cihê xwe û Şêx Meqsûd û Eşrefî yek ji wa taxê Helebê ye wê beşek ji ji. Wîlayeta Helebê û ew jî wê gereke bibin beşek ji rêveberiyê a giştî Helebê. Doktor spas. Mala te ava, kêfxweş bûm tu bûyî mîvanê min. Hêvî dikim êdî di dema pêş de encamên baş ji vê rêkeftinê derkevin. Doktor Ebdulkerîm Omer, nûnerê Rêveberiya Xweser li Şamê. Belê. Îro li Qamişlo temaşevanên hêja li Qamişlo çûme dibistanekê. Li wê dibistanê xwendevan tune bûn, xwendekar tune bûn, mamoste tune bûn. Kî hebûn? Koçber hebûn. Koçberên ku ji ber şer reviya bûn. Ji Reqa reviya bûn, ji Tebqa reviya bûn, ji Serê Kanî, ji Girê Spî, ji Efrînê çûbûne Şehba, ji Şehba çûbûne koçber bûbûn yanî. Koçberî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bûbûn. Li wir şer derketibû koçberî Tebqa bûbûn. Li Tebqa şer derketibû koçberî Reqa bûbûn. Li Reqa şer derketibû koçberî Serê Kanî yanî koçberî Hesekê bûbûn. Li Hesekê şer derketibû koçberî vê derî bûbûn. Ji xwe re hesab bikin. Jiyana wan hemû bûye koçberî. Ez çûm min ew ziyaret kirin. Min hinek kes dîtin. Dibêjin bêhtirî pênc car in ew koçber dibin. Ez çûme nava wan bi rastî. Min xwest bizanibim daxwazên wan çi ne, rewşa wan çi ye, halê wan çi ye. Daxwazên wan gelek in, rewşa wan jî gelekî xerab e. Bang li saziyên Mafên mirovan dikin, bang li Rêveberiya Xweser dikin, bang li Şamê dikin, bang li hêzên siyasî yên Kurdan dikin ku xwedî li wan derkevin. Hemûan çi digotin? Digotin em dixwazin vegerine cihên ku em jê koçber bûne. Min aslay fek amade kiriye, temaşe bikin. Vanên hêja, niha em li Qamişlo me, li dibistanekê koçberên xelkê Efrînê li vê derê ne. Baran e jî, serma ye jî, çawa yî tu? Tu baş î, navê te çi ye? Ebdirehman. Ebdirehman, tu çawa yî, baş î? Baş im. Te got çi? Ez dixwazim min rokê te bibîm û hîro min te di Qamişlo de dîtî. Wellahî, tu ji ku derê yî Ebdirehman? Ez ji Efrînê me. Min jî xwest te bibînim. Binêre, min xwest ez got ji bo we hatime, ji bo xelkê Efrînê hatime vê derê. Tu xelkê Efrînê yî? Tu ji ku derê hatiye vê derê? Ez ji Tebqa hatime. Tebqa hatiye vê derê. Erê. Ebdirehman were em biçin hindir. Tebqê hatine. Erê. Çend car in hûn çend çend car in hûn koçber dibin Ebdirehman? Vî emrê min dew çar sal in vî 14 bedine sehem. 14 sal in çar caran koçber dibin. Ji xwe re hesab bikin. Bisekin em biçin hindir. Baran e. Ev der niha Koçberên me yên xelkê Efrînê li vê derê ne. Yên ku ji Tebqa koçber bûne. Mesela em ji tu mala xwe li vê derê ne. Aîle te, bavê te, diya te hemû li vir in. Hemû li vir in. Baş e, em ê biçin niha hindir. Ev der dibistanek e temaşevanên hêja. Koçberên me yên xelkê Efrînê li vê derê ne ku ji ber şer koçber bûne hatine vê derê. Li vir keçikek vê derê li vir wan nas dikî tu ne? Ala were. Ala ye. Tu baş î? Çawa yî tu? Ala tu ji ku derê? Xelka Qamişlo me. Ez Endî werê me. Ez Endî werê. Tu komîteya we heye? Îdara Laciîna Efrîn û Şêx Meqsûd. Çend kes li vir dimînin? Li vê derê 300 kes bêhtirî bêhtirî wê jî e. 57 malbat li vê derê ne. Em biçin ku derê? Jor in? Li jor in, li xurfan in. Li odan in. Dernakevin derve em dikarin hinekan bibînin. Yê hinekê aciz in, qeçek in. Biçin, biçin cihekî ku xelk gelekî lê be. Kehrebe tune hûn dibînin temaşevanên hêja. Ne mazot heye, ne soba heye, tarî ye hindir. Merheba. Baş in hûn? Çawa ne? Roja we bi xêr. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Ji Efrînê ne hûn? Wellahî. Ka yek werin derve. Dikarim werim hindir? Dikarim werim hindir? Ka kamîrê. Hûn çawa ne baş in? Selam. Xaltê tu çitonî? Çûyî, rindî? Sax bî ser çavan. Merheba were vê derê. Hûn ku dere Efrînê ne? Senarê ne. Hûn ji ku hatine vê derê? Em li Reqê bîn. Hinekî were pêş, hinekî were pêş. Em li Reqê bîn, em derbaz Hinekî din were pêş. Hûn ji Reqê hatine, hûn berî Reqê li ku derê bûn? Berî Req li Şehba bûn. Şehba, tu karî werî vê derê. Were. Naxwazî derkevî, tiştek nabe. Berî Reqê hûn çi, hûn çend kes in di vê odê de? Em deh kes in. Deh kes in. Alîkarî gihîşte we? Wala çik maûnê çik gihîşte. Anî ne? Elhamdulillah. Saeta tacê xwe ji Çi ji we re li me me alîkarî anî me. Xwedê ji we razî be. Serçavê min. Na na we texsîr nekir. Xwedê ji razî be. Li Rûdawê temaşe dikin dinêrin. Erê erê. Me ji Hewlêrê 120 kamyon alîkarî anî. Xwedê ji we razî be. Rehmet tirbe wan be. Serçavê me çi ji we re lazim be ji me re bêj. Wala kî ji me re no. Anî baş e. Xwedê ji razî be. Çi ji we re lazim bû bêjin, kehrebe tê kehrebe. Wala kehrebe guma dinê tê. Îvarê di sê saete tê û qut dibe. Mazot heye, soba ser mazotê. Tiştekî ji we re lazim be bêjin, em ê televîzyonê de derdixin. Hemû xelkê li vê derê yê Efrînê ne. Kane be ji milet re alîkar bin, meselen wekî madiyê, wekî meselen pere. Hûn dixwazin vegerin Efrînê? Em dixwazin vegerin malê xwe. Em berî gî em dixwazin vegerin malê xwe. Em hez Em wê dixwazin. Hez dikin alîkar bin, em ê alîkar bin jî û hêvî dikim hûn vegerin Efrînê. Min em vegerin malê xwe tiştek ne gerekî me. Rast e. Were were. Navê te çi ye? De baş e, xatirê we em ê biçin cihekî din jî. Tamam. Yallah. Tarî ye vê derê, vê derê tarî ye. Were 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 vê derê, were vê derê. Serçavê min. Em hatine we bibînin, em hatine we bibînin. Em kêfxweş in bi hatina we. Kehrebe tune li vir. Erê tune. Kehrebe tune çend saetan kehrebe tê? Wellahî em bi xwe nîvan hatine vir derê. Em mektebê din in. Ha hûn mekteba din in. Ha. Hemû xelk di mekteban de ne. Erê hemû di mekteba de ne. Ne. Erê. Werin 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 werin. Şerm nekin werin. Werin vê derê jî. Gelekî hûn ji ku derê Efrînê ne? Ji Efrînê ne hemû? Ji ku derê? Ez bi xwe Efrînê rûniştibîm. Bîm teqrîben. Hûn ji ku derê hatine vir? Em ji Reqayê bîn. Em Şer çê bûn hatin ne? Erê em hatin vê derê. Berî Reqê hûn ku derê bûn? Em berî Reqayê em Şehbayê bîn. Bin xêma do bîn em hatin Reqayê Reqayê. Berî Şehba hûn ku derê bûn? Em Efrînê bîn malê xwe bîn işte. Sê car in çar car in koçber bûn. Çar car. Helebê do cem man Helebê do cem koçber bîn hatin ew ê. Tebqayê tebqayê jî em hatin Reqê Reqê jî malê me xerab bî em hatin. Çar pênc caran koçber. Çar caran em koçber dibin. Çar caran koçber bûne. Ne. Dixwazî vegerî Efrînê? Ez dixwazim vegerim. Keşko Xwedê devî we bibîse em Çi ji me re lazim e li vê derê? Navê te çi ye? Were cem li we li xwe delal. Navê me Xelîl e. Her halî me sek ne sûbe. Ba, serma, taq gi vekirî. Em gi vê derê em gi rezîl bîne. Yanî em biftin malê xwe yanî pir rind e. Ne? Nêzîkî 200 300 kes li vir dimîne gotin. Zêdetir. Bêtirî 50 malbat in. Ne? 300 û 340 kes li vê derê dimînin. Gelek in. Aile me tenê dew yek şexs in. Ne? Deh û yek şexs in. Em ailek em dew em çar ailek gid hodagê de rûniştine. Ji me re bêjin çi lazim e ji we re em ê em ê em ê ji we re pêk bînin. Hûn tu dixwazî biaxivî, dixwazî deng bikî. Kî dixwaze deng ke ji wê derê? Ez dixwazim. Te berê deng kir. Ez dixwazim tu. Temam, de baş e, gelekî spas. Çi ji we re lazim bû, bêjin, werin, werin, werin. Kî dixwaze biaxive, deng bike, werin. Em kêfxweş in. Temam, ser çavê min. Çi ji we re lazim bû, çi ji we re lazim bû bêjin, em ê wan daxwazê we ji we re pêk bînin. De baş, ser çavê min, gelekî spas. Kehrebe tune hûn dibînin. Av heye av. Av peyda dibe. Kereba me tune ye. Mişkilet kerebê de. Baş. De baş e. Me dît bi rastî jî hûn dibînin ev ronahî pir ew dibe. Kehrebe tune. Hundir tarî ye. Mazot heye li vir? Mazot heye sobê me naşixulin. Mazot heye soba naşixulin. Sar e bi rastî, baran dibare. Ewro pê de em bê soba rûniştine walla. Bê soba ne? Erê walla nadişixulin. Alîkarî gihîşte we, alîkariya ku hat. Min vê malê pirs kir got hatiye, gihîştiye wan. Em dixwazin vê mileta sax sîlê biftinê Efrînê. Hûn ê daxwaza her kesî ew e ku vegerine Efrînê. Hemû Hemû xelkê Efrînê ne. Erê kê Efrînê ne. Em dixwazin bi milet biftê. De baş, temam, serçavê min. Em ê dengê we, daxwazê we bigihînin her kesî ji bo ku bar re bibin alîkar, vegerine cihê xwe. Bi rastî gelekî zehmet e di vê zivistanê de li vê derê bimînin yanî. Pir sar e. Şeş deqile em dihejirin. Şeş car in. Dihejirin. Ev camêra şeş car in dibêje em koçber dibin. Erê. De bû bi xatirê we, serçavê min. Serçavê min. Del gelek spas. Sûret werin, werin sûreta bigirin. Werin sûreta bigirin. Na na kan xwar. Were sûreta bigirin. Were. Ne de çavê xwe kir. Tamam. Em ji xelkê Efrînê hez dikin ha. Yalla bigirin tamam. Yekî ji min re hêvî. Yalla. Ev ji Tebqa û ji ji hûn tu ji hûn ji ku derê hatine? Em ji Tebqayê hatine. Tebqa ji hûn ji Tebqê hatine. Hemû ji Tebqê hatine hûn ji ku derê hatine vê derê? Em ê serê konî ne. Serê kanî ne, ne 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 tenê xelkê. Erê, na. Serçavê min. Hûn tu ji serê kanî ne? Ji ku manî? Na. Em ji Minbicê hatine vir. Ji Minbicê hatine. Hûn çûne ku derê ji Minbicê? Çûne Reqê, Reqê hatine vir. Ji Minbicê hûn çûne Reqê, ji Reqê jî hatine vê derê ne? Erê. Wezî we li vir ne baş e. Ne baş e, ne baş e. Ne baş e. Dixwazin vegerine cihê xwe. Dixwazin vegerin, dixwazin vegerî min xelkî esl ne xelkê min bicê. Ji Kobanê. Em ji Kobanê ne erê. Kobanê ne û çûbûne min bicê. Serê Konî ne. Çel çend sal li serê Konê? 40 sal bîtir bî. 40 sal 40 sal li serê Konê ne û 40 sal li min bicê bî. Wala teqrîben 30 sal. 30 sal li min bicê ne lê esl xelkê Kobanê ne. Ji ji Kobanê çûne. Em ji Kobanê bes 40 sal em li serê Konî ne. Tamam dema sûret gir. Sûret tamam bigire ka sûret bigire. Tamam. Were sûret jî were bigire serçava. Tamam baş e wekî din wekî din kesek dixwaze tiştekî bêje kesek dixwaze yalla bigire. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Were. Xuya ye xort zîrek e. Navê te çi ye? Şervan e. Şervan e? Navê te. Tu ji ku derî Şervan? Ez ji Raslên im. Ji Serê Kanî. E. Vir xweş e yan Serê Kanî xweş e? Walla Serê Kanî ye xweş. Serê Kanî ji vir xweştir e? E walla. Li vê derê çi lazim e hebe ku tune? Walla em ew medresanê de ne av tune. Ji kerebe tune, mazot heye yanî sobî tune. Kerebe tune, av tune, soba tune, mazot heye soba tune. Ji xwe re hesab bike. Soba tune. Lê mazot heye soba. Were, were navê te çi ye? Hîre. Navê te çi ye? Hîre. Ha, çend salî? Heft salî. Aferin, tu ji ku derê yî? Şiyê. Şiyê, ji Efrînê Şiyê. Şiyê xweş e yan vê derê xweş e? Şiyê. Şiyê xweştir e. Dixwazî vegerî Şiyê? Tê vegerê, xema nexwe. Werin, kî dixwaze wekî din neke? Were. Tu ji ku, navê te çi ye? Yilmaz. Yilmaz, tu tu ji Efrînê yan ji ku Na, Serê Kaniyê me. Serê Kaniyê. Hûn çi kengî ve li vê derê ne? Va bû heft sal. Heft sal in Qamişlo ne? Na, em heft sal em ketin Hesekê. Hûn heft sal hûn çûne Hesekê? E, û em talî ana riviyan hatine Qamişlo. Şer çêbû hûn hatine Qamişlo. Hûn li vê derê dimînin. E. Xwezî vegerî. Erê. Vir nexweş e yan? Vir nexweş, serê Ev cew kaniyê. xweş e. Qamişlo xweş e lê ev cewan nexweş e. Ev cewan nexweş e. Cewek ne kehrebe heye ne av heye. Tu yanî tu zarê we de çawa. Gelek nexweş e. E. Nexweş e. Wekî din kî heye? Sûret em ê bigirin, em ê sûret bigirin. Dixwaze sûret min re bigire. Werin, werin sûret min re bigirin. Werin, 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 werin. Were cem min, werin cem min, werin cem min, werin cem min. Tamam sûret hemû bi hev re bigirin. Yalla. Yalla sûret. Bigirin, tamam. Tamam. Emir dirêj bin, temen dirêj bin. Em ê dengê we, daxwazê we televîzyonê de derxînin. Tim yalla. Were, were, tu ji ku derê yî? Ji Kobanê. Tu ji Kobanê yî? Tu ema ji Kobanê çawa hatiye vê derê çûn? Kobanê em çûne Serê Kanê. Ha ji Kobanê çûn ser xwe ko xelkê Kobanê ne li Serê Kanê? Bes zû de be Serê Kanê rûniştîne. Piştî wê em koçber bûn çûne Hesekê. Û Serê Kanî çûne Hesekê. Ji Hesekê jî em koçber bûn dîsa hatine. Hatine vê derê. Hatine Qamişlo. Qamişlo û li vê dibistanê dimîn, vê mektebê dimîn. Rast e. Wadê vir çawa ye? Walla. Ne xweş e? Ne zêde. Ne. Çi ji we re lazim e li vê derê? Walla tiştê lazim em vegerin welatê xwe û ev tişt tenê lazim e. Xwezî vegerî Serê Kanî yan vegerî Kobanê? Serê Kanî. Vegerî Serê Kanî. Tu li Serê Kanî çî bûye ne? Rast e. Hûn çend sal li Serê Kanî ne? 30 sal çêbû. Hûn ji Kobanî çûne Serê Kanî? Erê. Hûn ji bo çi çûbûne Serê Kanî? Walla ji xwe em çûn. Ne, ji bo kar. Rast. Tamam. Dev sûret bigire. Te girt? De baş e bi xatirê we. Ev keşka şîrîn. Tu ji ku derê? Şişî. Ji ku derê? Efrîn. Efrînê. Efrînê. Keşka şîrîn ji Efrînê ye. Emir dirêj be. De baş e bi xatirê we. Mala we ava. Hêvî dikim baş bin, wed'ê we baş be. Tu ji Efrînê bûyî? Ez ji Efrînê me, ji gundî Senarê me. Em ji Efrînê revîn bin top û em hatin Şehba. Heft sala em di kampê de man. Şehba. Erê bedî heft sala em hatin Tebqa. Tebqa jî saleke li wir man dî şairê ser me de çêbî em hatin vira bajarê Qamişlê. Ji Reqê, ji Reqê em hatin Qamişlê. Û halî an mîn di mekteba de ne. Halê we li vir çawa ye halê we? Hal zor û zehmetî ye. Yanê însan vegerê ser axa xwe, însan bi axê xwe tê naskirin. Gilvira gem çi bixwin em nê tê naskirin. Ev jî axa me ye. Ev jî axa me ye. Bajarê me ye. Bajarê me ye ne wek tiştî di ser xiliqî ye. Em lê mezin bîne nav zeytûna, dar berid me hene, cayê me tebîetê xwe xweş ne, av û kanî ye. Yanê em xwestekê me em dixwazin vegerin bajarê xwe Efrînê. Yanê heta vi derê bes yanê. İnşallah bi rîkî pak ser bilindê em bivegerin mala xwe. İnşallah va mileta gerê ser axa xwe. Yani hemû hev nas dikin bin. Walla hemû gî miletê Efrînê ne yani. Gî derdorê hevde ne yani teqrîben gî hevde em nas dikin yani. Navbera we jî xweş e û sebra we ve hev tê. Taban sebê me her têrik bi refîqa re ye. Rast e, rast e. İnsan tê naskirin lê. Yani çi qas ne xweş be jî sebra we be hev tê. Taban insan bêhna we fereh dibe. Bîna me fereh dibe yani bînê mentîqê me tê me re zimanî me ye yani çişkê hulqî me fereh dibe. Suret negirt we? Yalla. Yalla. Xoş. Bi xatirê we. Xatirê. Yalla bigire. Temaşevanên hêja ez ê tiştekî ji we re bêjim. Di derbarê rêkeftina ku di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de hatiye îmzekirin. Hûn dizanin endezyarê wê rêkeftinê kî bûye? Hûn dizanin rola herî sereke di wê rêkeftinê de lîstiye kî bûye? Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bûye. Kî vê yekê dibêje? Ajansa Amerîkî ya navdar El Monitor dibêje. Dibêje ku Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê rola sereke di nêzîkkirina aliyan de yanî roleke wî ya sereke hebûye ku hikûmeta Sûriyê û hêzên Sûriya Demokratîk HSD ji hev nêzik bike. Ehmed Şera û General Mezlûm Ebdî ji hev nêzîktir bike. Ji roja yekem ve Nêçîrvan Barzanî ew rol lîstiye ku şer raweste, her du alî bigihên rêkeftinekê û mafê Kurdan li Sûriyê were garantîkirin û di encama wê rêkeftinê de êdî hûn dizanin firqeyeke HSD çêdibe ji sê lîwayan. Kî vê yekê dibêje min got ajansa Amerîkî El Monitor ev rola Serok Nêçîrvan Barzanî eşkere kir. Mala te ava. Birêz Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ku te ev rol lîst, te dawî li vî şerî anî, te wiha kir ku HSD û hikûmeta Sûriyê li ser maseyekê rûnin û îmze bikin û bigihên rêkeftinekê û dawî li şer were. Trump çi dibêje? Yanî Serok ev El Monitor dibêje, dibêje kilîta vê rêkeftinê Nêçîrvan Barzanî bûye. Nêçîrvan Barzanî binêrim. Têkilî li gel Frank Lingharm daniye ku kesekî bi bandor e, kesekî nêzikî Serokê Amerîka Donald Trump e, ji bo parastina mafê Kurdan, wî ji Trump re ev daxwaz kiriye ku mafê Kurdan werin parastin. Trump jî gotiye, ez ê wê daxwazê cî bi cî bikim. Daxwaza sereke ya Serok Nêçîrvan Barzanî bûye. Heta ku ew daxwaz gihîştiye Serokê Amerîka Donald Trump, Donald Trump jî gotiye ser çavan ez ê wê rêkeft wê da wan daxwazên Kurdan li Sûrî cî bi cî bikim ji bo ku edî bigihên mafê xwe. Sibe 31ê mehê ye temaşevanên hêja amadekariya xwepêşandaneke gelekî mezin tê kirin li seranserê Almanya ji bo roj avayê Kurdistanê li bajarê. Bonê ye li Hofgarten ew amadekarî tê kirin. Ev amadekariyên wê xwepêşandanê ne. Tê çaverêkirin ku bêhtirî 30 hunermendên Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê di wê xwepêşandanê de mezin amade bibin. Ev e meydana Hofgarten bû. Meydana herî mezin e li bajarê Bonê li Almanya. Sibe saet yek xwepêşandan li wê derê dest pê dike. Bi deh hezaran kes wê di wê xwepêşandanê de beşdar bibin. Careke din dibêjim Xwepêşandana ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê sibe 31ê mehê li Almanya li bajarê Bonê li Hofgarten çêdibe. Belê, gihîştim dawiya vê bultenê, min ji Rojavayê Kurdistanê ji we re pêşkêş kir, mala we ava be. We temaşe kir sibe dîsa saet heft em ê bi hev re bin heta wê demê xatirê we. Syria needs to needs to wake up. This president we have is not fooling around.